Di hundirvê dikana biçûk de gelek çîrokên hunerî hene. Di hundirvê dikanê de vedenga awaz û stranên got bi temenê xwe bêhtirî 45 salî ye têne guhdar kirin. Daûd Edwanî hunermendekî taberiya 25 salan jî li bajarê Amûdê bi nav û deng bû. Lê ji ber rewşa jiyanê Daûd Edwanî neçarma got dûrî hunerê keve. Ji dema got temenê wî 17 salî bû, Edwanî dest bi hunerê kir. Hey tambura isme. Ev navê wê tembûr e, ew ji daran çêdibe wekî darê Swêdî. Mi bi dest çêkirina wê kir û ew alaveke hunerî kevnar e. Ez ji zû de dûrî hunerê ketim û niha jî ez dîsa vegeriyam. Ciwanên me ji xwe re li tembûrê dixin, wek stranên civakî, netewî û evînî. Piştî got Daûd Edwanî, dema 20 salî ji dev hunerê berda, lê dilê wî westiya û bêriya saz û awazên tembûrê kir. Lewma dîsa vegeriya nava hunerê, lê vê carê bi amadekirin û çêkirina alavên hunerê, wek tambûr, beğleme û ûd, û di hundirvê dikana biçûk de li bajarê Amûdê jiyana xwe rojane derbas dike. Ez bi vî awayî heykelê tembûrê şêwe dikim, û ez piştî re rûyê tembûrê şayîk dikim da ku wê bixemlînim. Wêneyên xirakirin û wêranê, kuştin û terorê nebû sedem got Edwanî hunermendên Kurd dûrî huner û awaza xwe bikevin. Lê belê hesana wan xurtir bû da got ji aştiyê re bistirin.